Dema we xweş temaşevanên hêja û îro bernameya me bernameyekê taybetî ye. Ez ê bernameya xwe ya nû bi ji mijarekê balkêş û pêşkêş bikim. Mijara bernameya me îro du salvegera û şehadeta û Ferîd Uzun ya 44 salî ye. Ez ê jiyan, berhem û heta qetilkirina wê ji we re pêşkêş bikim. Paşê ez ê vîdeoyekî wî ye ku bi xwe distire û nîşanê we bidim. Temaşevanê hêja û îro 22 mijdarê ye. 22 mijdarê û salvegera şehadeta û şehîdên nemir a Ferîd Uzun e. Ger hûn bipirsin wateya 22 mijarê çi ye? Ji bo me Kurdan rojekê reş e. Di 22 mijdara û 1978 de Ferîd Uzun ji aliyê hêzên tarî û bi kelecan hat qetilkirin. Kuştina Ferîd Uzun derbekê mezin li tekoşîna Kurdistanê da. Ji ber ku ji niha û pê we em dikarin bibêjin ku wê demê û heta niha jî rewşenbîrên Kurd û serokê partiyan, hunermend, çalakvanên partiyan yek bi yek hatin kuştin. Hêzên kolonyalîst bi her avayî hewl dan ku tekoşîna serxebûna Kurdistanê bitepisînin. Yek jî wan û ya herî girîng jî bi destê Kurdan kuştina û qirkirina Kurdan e. Ji wê demê û heta niha û keç û xortê Kurdan bi heman û rebazan tên qetilkirin. Navê wê ji ser navê Kurdan qetilkirina Kurdan e. Êdî tiştek nîne em bêjin. Ew lavên Kurd ên leheng ên hatin qetilkirin wê rojekê di dîroka Kurdistanê de cihê xwe yê reva bigirin. Em wan hemûyan bi rêzdarî bi bîr tînin. Belê û niha em bêne ser û mijara xwe dîsa û em bêjin Ferîtê dirêj û ji ber ku rastî û paşnavê wan dirêj bû li sedema qedexekirina dewletê û ew nekarîn û dirêj bikar bînin. Belê Ferîd Uzun di û yekê çileyê 1950an di û Sîwerekê û dayik bû. Dibistana seretayî û navîn Sîwerekê qedand, piştê û Lîseya Zer'etê ya Enqerê qedand û Zanîngeha Enqerê Fakülteya û Zir'etê tomar kir. Dema li zanîngehê dixwend mîna ku her Kurdekê hestiyar û pirsgirêka û Kurdistanê de eleqeder bû û endamê ew jî bû endamê û navenda çanda Rojhilata Şoreşger hinga digotin Dedeqo. Ku wê demê û ciwanên Kurdan û hemû nav Dedeqoyê de kom dibûn û cihê xwe digirtin. Piştê danzehê û adara 1971 û darbeya leşkerî û ya dewleta kolonyalîst ya Tirk di encama operasyonê de li dijî çepgir û Kurdan de mîna gelek endamên Dedeqoyê tên girtin û zindana leşkerî ya Amedê de tê hiştin û hemû têne cezakirin. Bi efûya 1974an re ji girtîgehê de derket û ji aliyekî di xwendina xwe ya neqedayî berdewam kir û ji aliyê dîn de jî eleqedeyê xwe ji bi siyasetê re berdewam kir. Di nava Komeleya Çanda Şoreşger a Demokratîk hînga û Tirkî dibêjne û Dedeqade di ku di sala 1975 de Enqerê ji aliyê ciwanên xwendekar ên Kurd hat avakirin da û dubeydiyan siyasî û dest pê kir. Nava Dedeqade da û dest pê û siyaseta xwe dîsa kir. Di weqetandina xwe di nav Komeleya Çanda Şoreşgeran Demokratîk ango ya Dedeqê de û di Ferîd bi koma ji ku sosyalîzma Sovyet bi nava komeleyê de rexne dike û tev digere. Nav wan de derdikeve ji ber ku Ferîd û hewa hindey hevalê xwe digotin ku Yekîtiya Sovyetê sosyal emperyalîst e. Bi zanîn û ezmûna xwe rêveberiya wê komê dike û hevalên xwe yê tevgera siyasî ya. û rêxistina Kawa ava dikin. Ferît Uzun yek jî rêveberên rêxistina Kawa ye. Ji ber ku dijminatiya Yekîtiya Sovyetê û partiyên Baas li Iraq û Sûriyeyê li ji tekoşîna rizgariya netewiya Kurd re ku bi peymana Cezayirê ket mariyetê û rêxistina Kawa di wê demê damezrandina xwe hinga û xwediyê û îdeolojiyekê û Maoîst bû. Paşê ji ber teoriya sê cîhanê ya Mao Zedong û rêxistina Kawa û bû du beş. Ew du beş dengê Kawa û Kawa red digotin. Di sala 1988 an de dema ku Kawa red û dengê Kawa ji hew cuda dibe, Ferît Uzun di pêşengiya dengê Kawa de cihê xwe digire. Dengê Kawa parastina Mao Zedong didomîne. Red Kawa bêtir nêzîkî Enver Xoca û em bêjin dewleta Alban Albanya dibe û teoriya sê cîhanê ya Mao Zedong red dike. Ew parçebûn dîroka rêxistina Kawa de ya herî xirab bû. Wê demê ne tenê rêxistina Kawa, hemû partî û rêxistinên Kurdistanê yê Bakurê Kurdistanê ji hew cuda bûn. Hemû jî bûne hindek bûne du, hindek bûne sê beş. Ji ber ku hemû jî ji pirsgirêka Kurdistanê zêdetir bi û pirsgirêka welatên dîn eleqeder dibûn. Ferît Uzun piştê ku fakîlteya qedand wek endezyarê çandiniyê diçe navçeya Hîlvanê ya Rihayê û li demekê û li wê dixebite. Paşê peymîra xwe distîne Sîweregê û li vir karê xwe didomîne. Di dema wezîfeya xwe ya li Sîwerekê de di her kesê re hew hew bû û mafê zibilê ku heta wê demê nehat dihat paşguhkirin da gundiyên feqîr û çîna navîn. Nefspiçûk, durust û netirsiya wê ji aliyê gel ve pir tê nirxandin. Ferît Uzun li jiyana xwe de Kurd da gelek tiştê baş kirin. Ew folklornazekê kurdperwer bû. Ew teorîsyenekê girîng bû di îknakirina wê ya mezin û xurt bû. Ango meriv pir zû îkna dikir. Gelek helbest û çîrokên kurdî nivîsandine. Lê mixabin piraniya wan xebatan di encama tirs û zextên darbeya 12 Îlonê 1980an de winda bûn. Di wan helbestan de wê kewikên spî û pêşmerge yên herî navdar in. Ferît Uzun jî bi saz û dengê xwe yê xweş gelek stranên kurdî digot. Yek jî hunermendên Kurd ên pêşîn ên ku formên hemdem û kewneşopiya dengbêjiyê zêde kiriye. Di 22yê Mijdara 1978an de saet derdora 16an de tevî çend hevalên xwe hevjina xwe û keça xwe Yekbûn a ku yek du salî bû ji bo daweta hevalekê xwe biçe Amedê lê belê û dema wesayîtê siwar bûn ji aliyê endamê PKK Emîn Dal û Elî Yaverkaya bi guleyên hovane û piş we hat qetilkirin. Ji ber ku berê aliyê PKK'ê biryara kuştina Ferît Uzun dabû. PKK bi kuştina Ferît Uzun havê ser eşîra Bucaxan. Şerê navbera eşîran û dest pê kir. Ji ber vê yekê kewirekê du teyr kuştin. Rêveberekê Kurd û hêja kuşt û parastina cenazeyê Ferît Uzun hewl da û sempatiya malbata Uzun li dest bixe. Di rastiyê de Ferît Uzun û endamên dîn ên Dengê Kawa di encama êrîşa PKK'ê de hatin kuştin. Piştê parçebûna rêxistina Kawa di encama piçûkbûnê rêxistinê pêk hat. Nexwe PKK newêrîba. Erîşa û Ferîd Uzun bikin. Ango di encama wê parçebûnê de rê li ber PKK wekir ku erîş endam û rêveberê Dengê Kawa biket. Ji ber ku û havîrdor ji bo erîşkirin û tunekirina tevgerekê qels hatiye afirandin. Di wê bê zanîn ku PKK bi serî de erîşê rêxistinên qels dikir. Li vir du armanc hebûn. Yekem paqijkirina heremê bû wek dewletê û bi wekirina cih li xwe re bingehekî ava bike. Ya duyem jî bi kuştina serokên Kurdan û kadroyên wan tepisandina tekoşîna Kurdistanê bû. Ji ber ku PKK ne tenê kesên ji rêxistinên dîn ên Kurd kuştin, di nava xwe de jî aligarê şerxebûna Kurdistanê dixwestin kuşt. Pêwîst e ku pêwîst e li ser kuştina Ferîd Uzun çêrûkekê balkêş heye û ku wê bête gotin. Du endamên PKK yên Siweregê li ji biryara Komîteya Navendî ya PKK ya kuştina Ferîd Uzun agahdar dikin. Lê ewan gotibûn Ferîd Uzun mirovekê baş e, pir jê tê hezkirin û qedirgirtin e, zirar nedaye kesê. Ew wê biryarê red dikin. Li ser wê yekê jî ew biryarê didin û du endamên ji derve anîne, ew jî wê biryara PKK ji kuştina Ferîd Uzun ji paş û xayîntî pêk tînin. Kesên ku Ferîd Uzun qetil kirin sax in an ne sax in ew jî nayê zanîn. Ji ber ku wê demê yên ku karên qirêj dikirin pişt re ew holê re dikirin. Lê mixabin Ferîd Uzun di jiyana xwe de kurta xebata tekoşînê yê ku hişt nehat himbêzkirin, baş nehat himbêzkirin. Lê belê ew jî bêtir û zehf wê û heq dike. Ji bilî çend û rewşenbîrên Kurd ên ku temenê wê wê bi Ferîd Uzun re bûn û ewan û piçekî û ew himbêz kir û xwedî derketin, lê bilî wan û yêdî û pir zêde xwedî nederketin. Bi rastî tevgera Kawa ji zêde ji zêde û xwedî nederket em bêjin. Ji ber ku ew ji parçebûna tevgera Kawa hinekî acizî hebû. Tenê di sala 1992 de tevgera Kawa di kuara Agirê Newrozê de goterek weşand û Ferîd Uzun diparêze. Di wê nivîsê de behsê Ferîd Uzun ji aliyê PKK ve hatiye kuştin û naket. Rastî di çi be dibê ew bête gotin. Dîsa di daxuyaniyê û di piştê qetilkirina Ferîd Uzun de dengê Kawa jî agahdariya xwe di rastiyê de bûyerek aşkere nekiriye. Dibe ku rastî nedizanîn. Lê paşê piştê hinbûna rastiyê ew dîsa bêdeng man. Ji ber ku PKK bi belavoka ji li Elihê belav kir û di berpirsyariya qetilkirina Ferîd Uzun girt ser xwe. Lê di warê de berteqên di zirarê pêşerojê de paşê ew red kir û avêt ser û eşîra Bocaxan. Belê wî li ew yek çîkê û dengê û kawa jî û dizanîbû ew jî ki ew dizanîbû ku ew ew û rastî ew agadarî hatiye belavkirin. Piştê salan hinek di endamê dengê kawa yê berêk xwe di li ser vê yekê û nivîsandin û ew bûyer şermezar kirin. Hinek xizmê wê yê herî nêzîk jî zêde ser kuştina Ferîd Uzun nesekinî. Mînakî Mehmet Uzun nivîskar û rewşenbîrekî Kurd ê hêja û kedekê mezin daye ziman û çanda Kurdî. Kes nikare wê bê înkar bike. Lê Mehmet Uzun ji xalê xwe Ferîd Uzun re berhemek nenivîsiye. Em nizanin çima ew ji bo rewşenbîrk û çalakvaniyekê û hêja wek Ferîd Uzun nenivîsiye. Ger jiyana û rast û kuştina Ferîd Uzun nivîsanda wê bi awayekî ganî bikeve biketa dîroka Kurdistanê de. Dibe ku nexwest tiştekê û ji dijî yên Ferîd Uzun kuştibûn binivîse. Bi rastî ew ne tevgerekê û rewşenbîrekî Kurd ê resen e. Dîsa em mînakekê bidin û kuştina Ferîd Uzun wê demê ji bo DDKD û PSK û Partiya Sosyalîst a Kurdistan jî ne pir girîng bû. Çima? Ji ber ku ji bo wan Ferîd Uzun ji Yekîtiya Sovyetê re digot sosyal emperyalîst. Wê demê wan kesê ku ji Sovyetê re sosyal emperyalîst gotiba, digotin wek dijminan dijminên xwe dihesibandin. Lê wan texmîn nedikir rojekê tê pkk erîşê wan jî biketin. Ger partî, rêxistin û tevgerên girseyî yên demokratîk û kase û kesayetekî Kurd bitirsin û bibêjin pkk erîşkar e û bêhna wê tê û dikare erîşê me jî bike, bibêjin wê demê dora wan jî yek bû yek tê bêtin. Helwesta herî baş rexnekirina erîşkar û dijî erîşê ye. Li hemberê erîşan bêdengiya Kurdan li hemberê wan e, divê ew baş bite bizandin. Nexwe ji bo me pir zehmet e ku em civakekê demokratîk ava bikin. Bi wê avayî divê em bizanin. Pkk di daxuyaniya xwe ya damezrandinê de hemû partî û rêxistinên Kurdistanê yên Bakura Kurdistanê wek ajanên Tirkan ragihand. Yanî got hemû partî û rêxistinên Kurd ê Bakura Kurdistanê ajanên dewleta Tirk in. Niha jî bi biryarên xwe yên ji dijî rêxistinên Kurdan di pratîkê de wan nêrînan diparêze. Eşkere ye ku partiyekî ku rêxistinên Kurdan weke ajana îlan bike, wê di dawiyê de dijî wan çekan bi kar bîne. Wî jî wisa kir û dijî wan çek bi kar anî. Di encamê de pkk erîşê hemû partiyên Kurdistanê kir. Bi rastî jî têkiliyên hemû rêxistinên Kurdan ên wê demê jî Bakura Kurdistanê bi hew re bi avayekê dijminatî dikirin. Bi siyasetekî wiha re bi hemberê erîşekê dijminanê û yekîtî pir zehmet e. Piştî erîşa dengê Kawa pkk rêxistina û pênc perçeyan tasfiye kir. Endama ji Partiya Sosyalîst û ya Kurdistanê û Mistefa Çamlibel hat qetilkirin. Li tevgera tekoşînê hin kadro ku hatin kuştin. Di sala 1980 de dijî rizgariya netewî ya Kurdistanê Qoq erîş dest pê kir. Tenê di şerê Qoq û pkk de her du aliyan de di sedan ciwanê Kurd hatin qetilkirin. Ma ne hêfe ew xortên şerker û mêrxas. Li şûnê ku li dijî kolonyalîstan şer bikin du hew dikuştin. Li hember wan êrîşan piraniya partî û rêxistinên Kurdistanê daxuyaniyek eşkerekirina wan êrîşan li ser partî û rêxistinên Kurdan û kuştina Ferîd Uzun re belav nekirin. Em bêjin pkk jî wê bêdengiyê zût vedigire û yek bi yek dest bi tasfiyeya wan diketin. Piştê ku Ferîd Uzun hat qetilkirin bi sedan endamê dengê Kawa tewlî pkk bûn. Hemû bêje pozîsyona xwe ya rêxistinê û ji dawî kirin. Di destpêkê de ji ber ku rastiya nedizanîn tewlî bûn. Lê pişt re her çendî rastiyê dizanin ji piraniya wan gav bi gav dîsa tewlî pkk bûn. Û em bêjin û hinek wan jî kê û tu encamên înfazên nexweyî di nav PKK'ê de û avayekî hovane hatin qetilkirin. Hevalê Ferît Uzun Îbrahîm Küreken li ser qetilkirina Ferît Uzun wiha dibêje kane mêze bikenê. Belê û 36 sal berê li vir bajarê ku xiyanet û hevkarî hev dike kemînê li bike gelek kesên ku ji îro şoreşger in li Sîweregê sala ku ji dayik bûne bi awayekî hovane hatin qetilkirin. Dema Ferît Uzun hat qetilkirin tenê 28 salî bû. Li ber mala wî sibeha yekşemê 21 mijdarê roja ku keça xwe ya û wê demê yekbûn û yek salê û li himbêza xwe amade dikir û ji bo daweta hevalê xwe biçe Amedê. Ma ew dîmen naskiriye. Di wê warê de divê wî hewl da ku hewbûnê bi destên xwe re biparêze. Dema ku ew guleyên nizm û leşê wê de diheriqîn. Wî di gelê xwe di karên ku bêne kirin, gundên ku werin ziyaretkirin, hevalên ku bibînin, di stranên ku bibin fikirî, stran û helbestên ku bêne nivîsandin, xewnên ku bêne çêkirin, genimê ku bîne axa û bendewar e. Paşerojê keça xwe bê tamahiyê ya ji hezkirina wê. Belê û İbrahim Kürekê û hevalê wê û wiha dibêjin. Dîsa endamê PKK û yê berê û Selîm Çürükaya jî li ser barê qetilkirina Ferît Uzun jî wiha dibêjin. Rojekê ez bi koma Elezîzê çûn em çûn dadgehê. Di dadgehê de mafê axaftinê endamê Komîteya Navendî ya PKK Şahîn Dönmez re hat dayîn. Şahîn Dönmez li ser helwesta xwe cih girt, me hemûyan dizanîbû ku ew berê ji polîsan hatibû aşkerekirin ew ê bi dadgehê îtiraf biketin. Şahîn wiha got: Ferît Uzun ji aliyê PKK ve hat qetilkirin. Û PKK bi wê bûyerê xwest ku kewirekê de çend çûkan bixe. Pêşî Ferît serokê rêxistina Kawa bû bi kuştina wê hewl dan ku tevgera Kawa bêbandor bikin. Ya duyem ya duduyan Ferît Uzun Sîwerekê di û anekse û kesekê hezkerî û rêzdar bû. Dor û eşîra wê hebû. Û bi dora Ferît re dest xistin hem jî hem di madî û menfar be. Hem jî bi dijî eşîra Bucaq şer bibin, şer bikin amade bin. Belê û Selim Çürükaya jî kê û wiha dibêjetin. Dîsa û Çetîn Güngör ji di navê û Quds Semîr piştê ku PKK û derket weqata di daxuyaniya xwe ya ji bo Ferît Uzun re qebûl kir ku got Serokê dengê Kawa Ferît Uzun ji ne aliyê eşîra Bucaxan we hatiye ne aliyê eşîra Bucaxan we ji aliyê wan ango aliyê PKK hatiye kuştin. Dîsa û em bêjin û endamekê û PKK û yê navendê û Mehmet Şener ji piştê weqedandina PKK de li kampa Kawa li Başûrê Kurdistanê ku beriya bê qetilkirin serdana li vir kiribû û gotibû Ferît Uzun li ser pêşniyara Abdullah Öcalan di civîna Komîteya Navendî ya PKK ya Elîhê hat qetilkirin. Belê ewa heme û endamê PKK û yê berê dibêjin em nabêjin ewa wehe û hatine ziman û eşkere ye. Belê tevî wan hemûyan jî PKK heta niha ne daxuyaniyek daye û ne jî qetilkirina Ferît Uzun qebûl kiriye. Niha ez dixwazim helbestekê ku min li ser Ferît Uzun nivîsîbû û ji we re bixwînim. Ew helbest min ji pirtûka min ya helbestê bi navê wê Rûyê Demê hatiye weşandin. Belê û Ferîtê û dirêj. Ji min re digotin Ferîtê Dirêj. Şervanê Kawa şêrê Kurdan bûm. Wêrek û mêrxas bûm. Teorîsyenekê baş bûm. Ez helbestvan bûm min digot serê çiya bê dûman e. Lê serê Kurdan dûman bû mîna strî ku di xwîn di kulîlka xwe derdixe. Me xiyanet di nav xwe de nedît. Tiştê ku dijminê me her tem dikin. Heya ku dijmin nava me de be, ne pêwîst e dijminên derve ye. Wan gule berda min dayê, ma tu dizanî kê gule kê min bi gule baran kir? Kurdekî ku ji bo dijmin dixebite. 1000 car şerm ji xiyanetkaran re. Hûn di xiyanetekê mezin de ne ey Kurdno. Berî ku pir direng be şiyar bibin. Mirina min mirina bi hezar şervanên Kurd ma ne bes e hûn di benda çi ne? Xiyanet li çiyan, li bajaran û li malan, li çembera li pêçeyê de tevaya welat. Ew êş nayê êdî tehemûlkirin, dayik digirîn ji bo xatirê Kurdistanê û êdî rabin ser piyan. Bi salan gewrê û tirba min benda nûçeyên baş e. Kî hat û kî ji wê gorê derbas bû. Êdî ez nikarim şehîdan bijimêrim. Ma serxwebûn pêlê dîrokê de maye. Belê û temaşevanê hêja û ewa jî kê û helbesta min û li ser û Ferîd dirêj û bi nivîsî bû ji we re pêşkêş kir. Belê Ferîd Uzun dema ku jiyana xwe de yek jî rewşenbîrekî herî baş ên Kurd ku Kurdî diaxivî û dinivîsî û dixwînî, dixwend. Giringiya mezin dida ziman û çanda Kurdî. Ferîd Uzun kesekê piralî bû. Helbestvan, hunermend, folklornas, çîroknivîs, siyasetmedar bû. Hin stranên galerî yên ku wî çêkirî û gotî heta roja îro mane. Gelek helbest û çîrokên Kurdî nivîsandiye. Stranên galerî yê bi navê Serê Çiya Bê Dûman e ku Şiyan Perwer gotiye berhema Ferîd Uzun e. Em dixwazin vîdeoyekê stranekê galerî yê ku ji aliyê Ferîd hatiye gotin û hevalên wê çêkirine nîşana we bidin. Niha em vîdeoya xwe û ya Ferîd û binêrin. Belê ewa jî fîlma me bû ji aliyê Argun Orkê hatiye çêkirin û di mala wan ava bitin. Erîşên bi wê rengê yên hovane yên li dijî şoreşger û welatparêzên Kurd erkeke ku divê her rewşenbîr û welatparêzekî Kurd şermezar bike. Ferîd Ozon qetil kirin lê nekarîn kewneşopiya û tekoşîne û tekoşîna û da tune bikin. Nekarîn Ferîd Ozon ji dilê gel da derxînin. Her sal hevalên wê û ser gora wê wê baştir bi bîr tînin. Yên ku ew qetil kirin dê her tim şermê de bijîn. Em bi nerîna Ferîd Uzun razî bin an razî nebin. Ew rastiyeke ku pêwistiya gelê Kurd bi rêveberên weke Ferîd Uzun ên rastgo, fedakar, nefsbiçûk, berjewandiyê xwe û netewî yên Kurdistanê û li ser berjewand bi ser berjewandiyê xwe yê taybet re digire, tekoşer û xebatkar heye. Ferîd Uzun dibêje kewokên spî dê bên firandin, nexşeyên nexşe û bêjne xerîte, nexşeyên kevin dê bên çirandin. Soza xweş a Ferîd Uzun wê dawiyê de cih be. Em dizanin ku Kurdistan wê azad bibe û nexşeyê ku ji aliyê û kolonyalîstan we hatiye û hês û xeskirin wê were çirandin. Belê em hatin û dawiya bernameya xwe û em bêjin bila ruhê wê şad be, bila karê wê yê bedev û hêja û rêveberiya me bike. Ew şehîdê me yê qehreman û neteve ye. Bila serê heval, hogir, malbat û gelê Kurd sax be. Temaşevanên hêja û bernameya me li ser jiyan û çalakiyên çalakî û salvegera û şehadeta Ferîd Uzun li vir qediya. Ez ê demekê dî û ji we re dîsa û bernameyekê nû pêşkêş bikim. Bi nav xweşiyê de bimînin. Zor spas ji bo guhdariya we û bi xatirê we.